Dengdana pêşwext ji bo hilbijartina Serokê Amerîkayê dest pê kiriye. Li gorî dawîn amar li heşt wîlayetan John Biden lê pêşiya Donald Trump e. Li gorî rapirsiyên fermî yên Amerîka nêzîkî sih milyon Emrîkî heta weke niha deng di hilbijartinên Serokê Amerîka de dane û John Biden berbijêrê Demokratiyan bi rêjeya ka kêm li heşt wîlayetên giring li pêşiya Donald Trump berbijêrê Komariyan. Herwiha rapirsiyên fermî yên Amerîka amaje bi wê çendê kirin ku li wîlayeta Florîda ku yek ji giringtirîn wîlayetên Emrîkî ji bo serkeftina her berbijêrekî ye ji bo serokatiyê, John Biden bi rêjeya 2.7 li pêşiya Donald Trump e. Di hilbijartinên Amerîka de neh wîlayet hene ku berdewam bandora wan di hilbijartinên serokatiya Amerîka de hene û ew jî ev in, Florîda, Georgia, Iowa, Ohio, Pennsylvania, Michigan, Carolina Bakur, Wisconsin û Arizona. Hilbijartinên Serokê Amerîka li rêkefta sê 11 2020 wê werine encamdan û roja duşemê rêkefta 19 10 2020 bêhtir ji 30 milyon Amerîkî berî wext di rêya postên elektronî ve deng dane û li gorî derencamên dengdana berî wext Biden li heşt wîlayetan lê pêşiya Donald Trump e. Hilbijartinên Amerîka bandora wan ya giring li ser tevahiya cîhanê heye û şirovekar û şareza dibêjin encamên hilbijartinan bi çi awayekî bin, bandora wan wê li ser tevahiya cîhanê hebe. Li gorî ku tê ragihandin hilbijartinên Amerîkayê vê carê bi sedema vîrusa koronayê cuda ne ji hilbijartinên salên derbasbûyî de ji ber tê pêşkinînkirin piştî bi dawîhatina proseya dengdanê bi heftiyekî encamên hilbijartinan werine ragihandin û ne weke hilbijartinên borî ku Donald Trump demjimêr sê serê sibehê serkeftin ragihand ku piştî bi dawîhatina proseya dengdanê ne bi demekî dirêj bû.